Jin bi her awayî mohra xwe li dîrokê dixe, li aliyekî berxwedanî û li aliyekî jî haziretiyên şahiya heştê Adarê. Temaşevanên hêja Weqfa Jina Azad ya bajarê Kobanê ji bo şahiya heştê Adarê haziretî û xeml û xêza kurdî bi coş û hezkirinekî pir mezin amade dikin. Belê niha li kêleka min jî yek ji endamê Weqfa Jina Azad ji bo ku hîn bêhtir em berferehiya vê pêşwaziyê hazirkirina xeml û xêza kurdî bizanibin, ji kî çax de we haziretiyên heştê Adarê dikin? Îsal germahiya heştê Adarê bi çi rengî ye? Em li vê derkê em kofiyan çêdikin, em cil û bergê kurdî didirûn, yanî çanda me berê em gî çêdikin bîne dîsa vedigerîne çanda xwe berê. Morikana vê derkê em ke bazin e, em çêdikin li vê derkê ke rebatê porin, li vê derkê kofî ne em çêdikin. Belê niha ji bo van çi tê gotin? Her yek ji van çiqasî dirêj dike dema wan xelas bikin? Vana pir dirêj nakin yanî em kanin mesela her saetekê di diyan sisiya jê çêkin va ke ciw tê yanî pîlik pêda dikin kofî ne niha vê derkê pir ser ewa eyda jinê tê em bêne eyda newrozê li pêş me ye ser wargagê çêdibire. Hîsal çiqas coşa we li aliyekî berxwedaniya YPJ'ê û li aliyekî jî hazirkirina we ji bo heştê Azarê çiqas win bi vê bi vê coşê em bêjin win ê heştê Azarê pêşwazî bikin? Em berxwedêya wan pîroz dikin û hêlekê de jî jinê me ciwan û YPJ em gî pîroz dikin. Bo ser êrîşê dewletê Tirkê ser me re yanî em dîsa berxwe didine em kê berdewam kine em kêfxweşiyeke mezin jî em kê dîsa dewam kine. Çima bi taybet hûn vê rojê de cilê kurdî li xwe dikin? Bo roja jinê ye. Yanî bîlî ku roja jinê em pê kêfxweş dibin. Belê gelek spas ji bo te. Niha ji xwe li aliyekî berxwedaniya jina azad, li aliyekî berxwedaniya jina têkoşer û li aliyekî jî pêşwaziya heştê Adarê jin bi xeml û xêza xwe ya kurdî amadekariyên xwe ji bo heştê Adarê dike û dibêje ku her çiqas em rastî êrîşan werin wê ev roj bibe roja serkeftinê, wê ev roj bibe roja li dijî dagirkeriyê.